Yê min ê kêm kirî 35 sadê did min 65 sadê ji min dikujitin. Bo çiyê wî jî yê me ez û ew wek yek in. Esayîşê sadê sadê werdigirtin. Navxweyî ya yê navxweyî dî şê 75 sadê ditê 35 sadê did min. Yê min û wî yê kirî ratibê min û wî yê kirî du rub'ekê did min sê rub'a did wî ratibê dî dikin berîka xwe de. Eva Xwedê jî qebîl nakit vî tiştî. Eyalê me eyalê me vê gavê neşê cilkekê bikit ber xwe. Eyalê me neşê hindekê tenê nav me de erzaq nîn di mala wan de. Kirêdar in. Cenabê Wezîrî, te sê hewî dibûm çikîn her sê ku tewqî'a te ya li ser Wezaretê Navxwe, tu niket bêje ve ne Wezaretê Navxwe ne Cenabê Wezîrî. Me'lesef Cenabê Wezîrî, me rêz bû te heye bes te sê hewî dibûm çikîn her sê ku tewqî'a te ya li ser. Kî dê bi 400 hezar qetînit? Hemî kirêdar in Cenabê Wezîrî. Çi Xwedê qebîl dikit? Sê hewî tê bû her sê ku tewqî'a te ya li ser tu niket bêjî Wezaret Navxwe nînin. 65 sadê tu ji min dikujî. Şirta polîsê em misteedîn şire kî ve dewamê em misteedîn. 65 salî ji me dikujin 400 zora kî dê qetînit. Kerkîkê ez ê çûmê Xwedê wekîl e. Te zanî heyvekil Kerkîkê çûme cephey. Hevat me çûne Şingar, Zumar, me şehîdê dayîn, me birîndarê tevî tijî birîndar me teyîn. Li Kerkûk hîn bijîn wezaret navxweyî ne, pam çûne kî ve bira. Daxwaz ji hikûmeta Herêma Kurdistanê dikim ku mûçê me mûçê pasewana hewtayê mûçê wezareta navxwe bikit. Çimku heya me ser wezareta navxwe ve ye. Rastî em hemî me xirvebûneke vêdekirî ku mûçê me hewtayê mûçê wezareta navxwe bit. Boçî em ser wezareta navxwe ve ne bes mûçê me ser wezareta navxwe ve ne. Min ev ji dinyayê xirê nedît yanî sê sê cîhet yanî ser wezareta navxwe herêk şiklekî mûçe wergirin.